Lê lê gewrê rave rave çavên kulka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tike tike hema neke zeva paka lezke lezke hadê lezke lê lê bûkê narîn bûkê. Di nav kulîlkên bi reng de hêlîna xwe çandin û jiyana xwe bi bihna hezkirinê girêdan û roj bi şev hat xemlandin bi axaftinên xweş û kenkî şîrîn. Guhdarên hêja, ez Eliya Mihemed di xelekek nû ji bernameya Bîranîn û Gustîlê de. Guhdarên delal, di vê xelekê de min dest avêt pirtûka jiyanê û pel pel di nav de geriyam. Ta rastî çîroka bavê Ceger û diya Ceger ya herî xweş hatin û tevlî pirbûna bîranînên gelek axaftinên windayî min anîn ber destê wan. Destpêkê de ez xêrhatina we dikim di bernameya me de bernameya bîranînên Gustîlê. Xêr hatin ser çava hatin. Xêr hatin ser çava hat. Bavê Ceger ji kerema te dikarê xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidê naskirin? Ez bavê Ceger ji gundê Elqosê, navê min Fehmî Ebas Silêman e, ji gundê Elqosê me û heşt zarok hene. Diya Ceger ji kerema te jî tu jî karê xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidê naskirin? Ez jî Ciya Ceger im, ez ji Elqosê me, navê min Şeha Se'dê ye û heşt zarokê min hene û ez ji gund. Ji kerema te bavê Ceger dikarî ji me re biaxivî li ser destpêka çîroka te û diya Ceger we çawa hevdu nas kir, we çawa hevdu dît? Diya Ceger ewelen ne xerîb e ser min, dotmama min e û û em bi hijêkirin em gihane hev. Çîroka bi hezkirinê bû? Bi hijêkirin demê çar sala me hij hev kiriye û piştî çar sala em gihane hev û di 94ê de em zewicîne. Destpêka ku te ew dîtî te kengî ew dît? Berê em nav hev de bûn ne xerîb em em got dotmama min e. Lih me hevdu dît bes hijêkirina ke yanî zewac not notî de. Taban badîre hijêkirinê ji cem zilam tê ne cem cem xor tê ne cem keçikê tê. Taban min jê re got min got kêfa min ji te re tê ka çira te û wê jî raya xwe ew muwafiq bû ser û çê. Hezkirina we çiqasî ma? Hijêkirina me çar sala dom kir. Dema ku we ji hev hez kir kesî di pirsgirêk ji we çênekirin? Na elhemdulillah. Piştî çar sala te we xwest? Piştî çar sala me xwest û em zewicîn. Diya Ceger, çi hestê te bûn dema destpêkê bavê Ceger ji te re gotî û te çi jê re da xuyakirin? Min jê re da xuyakirin ez keçek tenê bûm. Pênc birayê min hebûn. Rabû ji min re got, got kêfa min ji te re tê. Min got Ez keçike bi qedir im, ez tenê me û birayê min hene. Belkî sibe birayê min bêjin ez te ji xwe didim berdêlî. Rabû min jê re got, min got wexta birayê min bidin berdêlî belkî wilo wî wextê ez nikaribim ne wilo. Wexta ku bi next bê ez karim bêjim erê. Ez hingî deyê ez ê bêjim erê. Wexta weke bê berdêlî hingî berdêlî hebû. Û rabû min jê re got, min got ez te narif dêrim tu kuramê min î. û ev mênê me qeba aîlata de. Û rabû behsa xwe min got ez ê min tu nerif bidan dî erê çû eskeriyê. Çû eskeriyê hingî eskerî jî sê sal bûn. Eskerî xilas kir û heta bû havîn hat ez xwest. Ta ewela bavê cegir gote min. Rabû min jê re got min got ino ewelen raya min a bes ewilkî malbata min. Ino malbata min ser hemû tiştî re ya. Yanî xwe min qîmetê malbatê negirê. Newlo yanî hot kevê. Rabû min çû ewilkî got her du birayê xwe weka hevalê min in birayê min. Yek ji meztir bû yek ji min çûçiktir bû. Rabû min jê re got ji wa re got min got nû meselen ewilkî gote bavê ceke min got ji hij rîsala nakim. Însan keçika hij xwe bike hij ehlê xwe hij kibriyayê xwe bike. Xwe nexê meşakila de. Rabû ez bi aqil çûm, min got birayê xwe, min got teleba min kiriye qene sibî hûn pê li derna pê behsin çi beh jêkirin tê xuya kirin. Rabû çita birayê min ji min re gotin got em kêfxweş in kêfa me jî tê kuramê me ye. Û enu ev tehalo gotiye me. Min got meselen belkî hûn bêjin enu ez tenê me yanî wî wextê alem cibar dikin berdêlî didan. Û got na tu bikeş me te ji xwe re nadê berdêlî wekî te ji me re gotiye. Hev birayê min bûne hevalê min. Wexta teleba min jî kirî, birayê min ciwaban dan. Got xelas min muwafiqa xwe heme. Ta raya min wî çaxî nestandin. Û birayê min ji bedêla min gotin. Em raya xwe ji wa re got, min got ez wî narexdêm bes tişta min gotî min gotiye nû belkî wî çaxî berdîlî hingî hebû. Alim cibar dikirin didan. Min got bo birayê min li canbê min bin. Yanî ez hêvî dikim çi keçek çi jinek çi ewilkî bê izna ehlê xwe nekevê va tişta de. Mo li gor aqil herê mo li gor dilê xwe herê. Nabînî nabînî tu halê min nabînî Tu nabînî nabînî tu derdê min nabînî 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 tu halê min nabînî Tu nabînî nabînî tu derdê min nabînî Nabîzî nabîzî tu dengê min nabîzî Tu nabîzî nabîzî tu sewtê min nabînî. Bavê Ceger, Dema tu çûyî ew xwest kesî tu pirsgirêk ji te çênekirin? Na elhemdulillah. Şîraniya te hebû? Belê şîranî hebû. Piştî me xwest demê şolê îsbuekê me şîranî kir. Şîranî jî berê dawet weke dawetên hebû yanî şeveke roj û şevekê me lê xist û xwarin û kêf û şîranî. Diya Ceger, Çi hestê te bûn amadehiyê te bûn di roja şîraniya te de? Yanî çi kesek keçik wilo roja şîraniyayê nake ho mebsût e û em çûne ser kuafêra me ji xwe adiland û em jî çûn şîraniya xwe û hemû ehl bûn û tev de em kêfxweş bûn. Dino dara botnino Derjin zirava Defi şerino Jbaxtê meymore Jin bûn qatîno Jbaxtê meymore Jin bûn qatîno Dema ku hûn destgirtî çi mewqifek cîwaz bi çêbû bîranînin xweş ta weke îro li bîra we? Di wê demê de telefon nebûn teban bi hev re biştexlin. Ev mobayl mobayl nebûn, telefona tê erdî nebûn, ev tişt kêm bûn. Yani ew çê tisînate de, ev tiştê hat nota de. Ew wextê demê dihatine îcaza ez bêjim belkî dema xwe bêhtir min cema derbas dikir. Yani taban ji hijêkirinê û ji çika hineke û hem malbat yani ji malbatê ne xerîb û serma. Yani hem ez û birayê wê birayê wê ew wilo bûn yani xêza ez û xêzanê wê tev de em mewlû hij hev kirin berê hij hev kirin. Vê ji bila xes belkî bi hiceta ez çime cem. Elîkê meymo tê ji bajêra Delalê dayê tê ji bajêra Qumaş kirîbo gazî dê sêre Ji bextê meymore Elî wek şêre Ji bextê meymore Elî wek şêre. Diya Ceger, Dema ku bavê Ceger dihat mêvandariya we çi hestê te bûn, te çi dikir di wê rojê de? Teb'an ho mebsût bû wexta dihat, keyfa me dihat, yanî em hevalê hevdû bûn. Em pev re daw distan, em pev re çûne daweta, em pev re çûne dera, mesela em çûne îhtîfalata, em tev de çûne Newroza, em pev re bûn. Her hatî hatî Elî bi xêr hatî Xara Ereba hata welatî Xara Swêdiya. Hata welatî Ji bextê Îdoy kotî bê dibêjin bûne qatî Ji bextê Îdoy kotî bê dibêjin bûne qatî. Diya Ceger her keçikek di malbata xwe de xewneke wê heye. Piştî digihayî bavê Ceger pêşeroja te pêk hat tu gihayî xewna xwe. A. Elhamdulillah û nû me got elhamdulillah nû me hij hev kir em gihane hevdû. Yanî em gihane hevdû kêfa me dihat û nû em malbateke xweşik ava kin pevra. Û elhamdulillah em yanî ne poşman heta niha jî yanî me aîlek di nav xwe de me mezin kir. Wilo mireteb yanî heta niha ez dixwazim çi kesek hij hevdû bike weke min û bavê ceger Hevra derbas bike. Bavê Ceger, daweta te dikeve di nav dawetên demê berê de yan dawetên niha? Hema dikarê bên nav yê berê û niha de. Yani ne ne berê berê û ne niha. Berê yani ke sazê mosîqî firqa mosîqî ne weke niha pêşketî bû yani. Berê bisq bû, tembûr bû û ev îqa bû. Hew tiştekî dîtirê weke niha ev cas û ev keman û ev alatê dîtirê nû wesa nebû. Bavê Ceger, roja dawetê çi amadehiyê te hebûn? Roja dawetê de berî em bûkê biguhezin me me heywanê xwe serê sibehê gurandin. Hingî de me sê çêlek gurandin û me firavîn da gundiya û mêvana û Paş wênakê ji nû re me çû me bû ki ji malê guhast me anî nav dawetê û me daweta xwe berdewam kir heta taliya şev. Dibêjin tiştek di insê de ji dawetayê xweştir nîne. Yanî yan bê çi tu çi karî dikê tu çi şêxê tê bê heqet tu wilo rojekê mebsût bî elem bê heqet mebsût tê daweta te. Yanî mana tu ji dawetê xweştir nîne. Yanî roja daweta xwe de hûn ne keyfxweş bî mana tu no tu roja neke xweş. Xêlî hebûn? Xêl ji ber ku di gund de bû. Taban yanî ew gundî bûn û ehl bûn em tev de dîsa me çû ji mala bavê derxist û anî dawetê anî. Berbûdî piştderî wek edetê berê hebû? Ew wî wextê çaxê me de nebî, berî me, pêşiya me bû. Diya Ceger, Henna te hebû? Hebû. Êvara henê dîsa keçikê hevalê min wê wînakê tevda hatin û Tiliya min hine kirin û hezar wereqe lê girê dan û wîsa kêfxweş bûn û re. Dahol û zor nebû? Na wele ber misecelê bû. Êvarî bi şev bû ber misecelê bû. Ne dawet bû êvara hinê. Û roja dawetê? Û roja dawetê jî em çûne mabedê, çûne ser kuafêra û me xwe ediland û em hatin em ji gund birin anîn nîvê gundên dawet kirin û ewela hatin birayê min raşine destê min û birayê min hemû kuramî wî bûn, hemû direqisîn, hemû kêfxweş bûn. Bi û daweta wa ye. Em tev dewlo mebsût bûn û ez tenê bûm gelekî birayê min qedrê min girt. Û dermanca fîşek berdan wexta pişî derxistin birayê min berdan ê mezin. Ki hevalê me û dostê me tev de tê de hazir bûn û aîle bû em. Gelekî xweş bû. Qurbana şavê te. Ejî hejatime Ejî weke şatime Ji te yar nabe hejî. Rast û ne rast xwe berde hecî Emrê te nekê me ji heftê jî Devê te de nemaye dirajî Pir eybe ji te re ejî weke şatime. Rast û ne rast xwe berde hecî Emrê te nekê me ji heftê jî Devê te de nemaye dirajî Pir eybe ji te re ejî weke şatime. Bavê Cegir di bêreyê ku di do bikin hevdu bi rêya hezkirinê yan jî zewaca teqlîdî. Wala zewaca hejêkirinê ez dibêjim yek ji dilê xwe re bigihê hevdu te berî zewacê we hej hevkirî hejêkirina te be rastî ne hejêkirineke weke dibê teqlîd û wextê xwe derbas ke dema xwe pê derbas ke ev ne hejêkirina rastî bê heta ez dibêjim ew însan 100 zarokî çêbû bi 100 salî jî bike wê ew hejêkirinê mêne. Ev nerîna min ez dibêjim yanî hejêkirin çêtir ji teqlîd kirina rast bê neemre. Hejêkirina hevalekî te got hejê dike ew nema ji lê te derkeve got te bi rastî hejê kir. Vê ji ka were simpîreka xwe te hejêkirin hejê kir bê ji bîra min hûn ev. Diya Cegir, tu çi dibêjî li ser gotinê bavê Cegir li ser nerîna wî? Zewaca hejêkirinê ez niha dihisihim û hevalê min e. Yani ti carî em nehisihane wilo em jev qut bin yani daimen ez wî nake weke hevin. Yani ew çika ew ihtiraman dike ez yayî digirim yani em hejêkirin piçek xîlafateke me besît çêbe em cih de onda dibe kirina me meztir e. Em jî bi hêvî ne ku hezkirina we tim bimîne. Wezê çipkim ji sabatê ji sabatê Lona wolo simano Wezê çipkim ji sabatê ji sabatê Biçûko tamburvano Wezê deynim ser gombatê ser gombatê Lona wolo simano Heta lawik bêj dawetê bêj dawetê Biçûko tamburvano. Bavê Cegir tu çi cudabûn dibînê di navbera dawetên demê berê de û di navbera dawetên niha ku çêdibin? Xwedê dawetê berê bêhtir xweş bî. Bêhtir hejêkirin hebî. Bêhtir milet yanî keser misewa gund gund hemî pê radibû. Bêhtir kêfxweş dibû te dî ji pîra, ji kala, ji zaroka hemî kêfxweş dibû di wê rojê de. Ê niha î de ne yekî gencekî nû bê tu nema nema heta li xwe dinhê bireqsê. Ne kêfê bike yanî. Ez dibêjim yê berê bêhtir kêf hebû, hesed nebû, hejêkirin bêhtir hebû. Niha ne wisa ye. Zerya dilêm tejmeda Kezeb kir Avrupeda Zerya dilêm tejmeda Kezeb kir Avrupeda Her çi xas min dixwestê Wê bavê zeryê vê neda Her çi xas min dixwestê Wê bavê zeryê vê neda Ha zerya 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 Keçi zerya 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 Ha zerya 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 Can zerya zerya zerya. Bavê Cegir tu niha çawa jiyana xwe diborînî? Xwedê jiyana me weka ya veqa mirova bi jiyanê rojane ne ev her kesekê karê xwe dike di ber zarokê xwe pêş bixê bi guhdan, bi xwendin, bi zanîn, bi terbiyeteke baş û kar ji bo zarokê xwe di ber zarokê xwe dike weka ey însan jiyana xwe derbas dike. Ez naçim el ezîzê yar dilê yar dilê Li pey yarê besozê yar yar dilê yar dilê Dikim nakim nikarim. Ez spasiya we dikim ku we derfet dayî me derbasî mala we bim. Hêvî me ku jiyana we tim bi kêf û xweşî û hezkirin derbas be. Spas ji bo Radyoya Hêvî û em kêfxweş in bi hatina we û spas ji we. Spas ji bo bernamecê Hêvî û spas ji bo we dikin û ku hatina we hûn hatine cem me. Belê guhdarên delal em gihan dawiya xeleke xwe ji bernameya bîranînên Gustîlê ta çîrokin dî û xelekeke dî hûn bimên di xêr û xweşiyê de.